Em îro bi rastî dilekî xemgîn oxir dikin rehmetî Adil Omer. Adil Omer wekî mamoste Adil Omer wekî hemî rewşenbîrên Kurd ma'el-esef bi rastî jiyana xwe bi zehmetî gelekî derbas kir. Çi di warê nexweşiyê de be û çi di warê madî de be. Ve ew nexweşiyê wî na bi rastî zehmetî gelek jê re bî jiyana wî de. Heta taliyê wî na koça dawî kir duh. Adil Omer yanî wekû kesekî helbestvan bî, zimankar bî, demekî dirêj de dinivîsta di warê helbestê de û ziman de û hinek pirtûkê wî jî hene di van her du waran de. Adil Omer wekû kesekî welatparêz bî, dilxemgîn bî û dilsoz bî ji bo doza xwe, ji bo doza kurdî û dilêş bî jî ser rewşa miletê kurd bi rengekî giştî. Ve her demî wîna bi rastî dixwest û miletê kurd di xweşiyê de bijî û azad bî. Û ji ber wê jî ez dibêjim wekû helbesta wî ya pêşî bî, yê yekemîn bî ya nivîst û hate stran, hate hunermend Mihemed Şêxo jî strand ya Azad û Şêrîn, Azada Şêrîn bî. Adil Omer wekû kesekî civakî jî bi rastî yanî roleka wî ya baş hebî di devera tê de dijî û kesekî erênî bî yanî peywendiyê wî yê baş hebî civakê re û kesê dorûberê wî re û devera tê de bî. Rastî ez dikarim bêjim mamoste Adil Omer rehmetî kesekî erênî bî. Her dixwest ino miletê wî na û doza wa na, doza kurdî ino pêş bikevê û miletê azad bê û bi xweşiyê de bijî û hem kar dikira di warê xwe de, di warê rewşenbîrî de, di warê çi helbest bê, çi ziman de bê karekî baş dikira pê de û di karê xebatê de jî welatî de lê mixabin ino du tişt hebîn weko alîkariya wî nekirin xwe ew berhemê wî na di her di wara de wê pişttir bana bi gelekî lê çi Yê piçekî alîkariya wî nedikir rewşa wî ya tenderustî bî ya sihî bî çi wezî wî ne baş 3-4 salî tayê de gelekî nexweş bî û çi di warê dî de madî jî bi rastî alîkariya wî nedihat kirin ku ev her du tişt nebana wê berhemê wî çi di warê rewşenbîrî de ba û çi di warê xebatê de be wê gelekî pitir ba. Fe Talî yanî em hezar silav li canê wî bê û dilovaniya Xwedê li giyanê wî be û cihê wî be behiştê inşallah.